L'Istanbulê beriya şefaqê hêzeke mezin ji tîmên taybet bi ser avahiya bajêr ya HDP û 15 navçeyên de girt. Operasyona Balkeş ya ku bi piştgiriya helîkopter û gelek seyareyên zirxî bi rêve çû daneyên Balkeş li dixwaşt. Avahiya 5 qatî bi temamî veguhîzî xirbeyekê, alav û hemû malzemeyên partiyê hatin şikandin û hefte kes jî hatine binçavkirin. Hukuk nîne, mafên mirovî nînin. Bes çi heye? Hiqûqa barbarî, êriş û talankirinê heye. Ew êriş naye qebûlkirin. Partiya Desthilatiyên Opozisyonê jî li cem xwe bijî kirine û li hemberî HDP û Hêzên Demokrasyê şer daye dest pê kirin. Ev êriş li hemberî milyonek Stenboliyên ku dengê xwe dane HDP hatiye kirin. Beriya wê operasyonê caddeya ku avahiya HDP lê ye bi seyareyên zirxî hate girtin û deriyê avahiyê hate şikandin. Bêyî ku nûner û endamên partiyê bêne hayîdar kirin, tîmên taybet di nava avahiyê de bi saetan lêgerînê xwe berdewam kirin. Pirtûkxane, klîma, kursî, cihazên elektrînîk, sûretên bi dîwaran ve û dekora avahiyê bi temamî hate şikandin. HDP ev yek weke nîşaneya pêvajiya nû binav kir. Bir arama değil. Em neb dorpêçekê re, lêbtalanekê re rûbirû ne. Em bi mînakeke gangsteriyê, bi mînakeke vandalîzmê re rûbirû ne. Ew tiştekî tesadüfî nîne. Ew destpêka operasyoneke plankirî ye. Mînakeke rewşa awarte ye. Helbette dawî li van rojên reş bê. Ti hêzek nikare meştekoşîna azadî û demokrasiyê paş ve bikêşe. Asla alıkoymayacak. Sêyemîn mezintirîn partiya Tirkiye di encama vê rûdanê de ziyaneke mezin dît. Polîsan li ser sûretekî Öcalan jî nivîsên netewperest nivîsîn û harîkariyek ku ji bo nîsêbîn û navçeyên rûxandî hatibû berevkirin jî hate rejandin û têkbirin. Hemû arşîv, dokumanên partiye û kompûterên partiyê jî ketin destê polîsan. Beriya hewildana derbeyê dihate payîn ku wê operasyoneke mezin li hemberî rêxistina Kurdên Bakurê Kurdistanê bi rêve biçe. Ew hêrsa vê operasyonê jî weke nîşaneya operasyona ku wê bêkirin tê şirovekirin. Rawîn Sterk, Rûdaw, Stenbol.